Gelê Bisirmana Abdullahê kurê Mes'ûdî ku dibite bismamê Pêxemberî aleyhissalat vesselam dibêje seeltu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem got min sual ji Pêxemberî kir aleyhissalat vesselam min gotî eyyul emelî ehebbu ilallahi ey ya qasidê Rabbil alemîn kîş emel pîroztirîn emel el def Rabbil alemînî ku Rabbil alemîn hecê diket Kîş emela nişa min bide da bi xwe bikem ya qasidê Rabbil Alemînî. Çimkî sehabet mubarek, sehabet pêxemberî gelî xweşdiviya, gelî guhdaret ezîz. Sehabet pêxemberî aleyhim salatu vesselam gelek herîs bûn ser emelê çak û salih. Her emelekî heba bala xwe ji vî emelî nedikir illa bi dest xwe ve înaba. Ji emelî têr nedibûn emelê çak û salih bi xwe bi siart kirin. Ev bi qirmamê pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Û wî dibişt ya Resûlallah bo min bêje kîş emel ji hemiya pîroztir e. Ez bi xwe bikem, xwe nizîkî Xaliqê xwe bikem roja qiyametê. Îna Pêxemberî aleyhissalat vesselam gotî, Es-salatu ala waqtiha. Niha ve geleka giring e, nuqteka muhim e. Gelî guhdarit hêja, gelî xişk û birayit ezîz. Gotî Es-salatu ala waqtiha. Nivêj di wextê wê de. Nivêjê direng neken, nebêjê ji tazî ye, nebêjê dê babetê xwe nivêjim, nivêsim, nebêjê mesela exbar bila fexbara xilas be, nebêjê bila şolê xwe xilas bikim. Ne. Evan şola xwe xirab derexekî nivêjê bîne wicûdê. Nivêj hemî giringtir e. Pîroztirîn emel Xwedî Teala hecê diket, Nivêjî bi wextê wê de. Nivêjî texîr neke, guhê xwe nedine kesekê. Guhê xwe nede şeytanê xwe demê şeytanê te dibîşte te. Nivêja xwe texîr ke Allah Xwedê Teala Erhemur Rahimîn e. Ev ya ketiye ser ezmanê me. Em dibêjin Xwedê Erhemur Rahimîn e. Belê em nizanîn bilmuqabil Xwedê Teala şedîdul îqab wel iyadu billah. Belê pîroztirîn emel nivê ser wextê wê. Paşê Abdullahê kurê Mes'ûdî gotî min got ya Resulallah thumme eyyu Piştîngê min got ya Resûla piştî nêvê jî kîş emelî dî pîroz el def Rabbil Alemînî. Pêxemberî aleyhi selat ve selam gotî Thumma birrul walideynî. Paşê gotî çakiya digel dey baba. Çakiya digel dey baba. Aha ve mewdu'î şehade ku baştirîn taet el def Rabbil Alemînî. Piştî nêvê jî çakiya digel dey baba ye. Thumma qultu eyyu ya Resulallah. Got min got piştîngê ya Resulallah kîşkî dê pîroz e? Qale el cihadu fî sebîlillah. Piştî deybaba qencî û baçakiya digel deybaba Pêxemberî aleyhi salat ve selam gotî cihada trêka Rabbil alemînî de. Me'el ilm gelî guhdarin ezîz. Cihad bilindtirîn mertebe Taet û îbadetê li def Rabbil Alemînî cîhad e. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam cîhad hêla gotî çakiyat gel deybaba. Çakiyat gel deybaba îna berî cîhadê. Yani bizane çakiyat te bû deybaba te cîhadê mastir e. Lewma yekata te pêxemberî aleyhi salatu vesselam got ya Resulallah min divêt ez cîhadê digel te bikem tireka Rabbil Alemîn de û bi çime di beheşê de şehîd bibim. Pêxemberî çi gotî? Gotî eheyyun ummuke? Dayika te ya sax e? Gotî belê. Gotî felzem qedemeyha fe innel cennete tehte qedemeyha. Gotî here pê dayika xwe bigire biheşta bin pê dayika te. Yani êkê di cîhadê de şerê dike tu xwe nirxîna xwe dirêjê tu borê ka Rabbil Alemînî û êkê dî yê qenciyê û başê digel dey babit xwe diket bawer biken gerî bisilmana. Ew kesê qenciyê digel deyba biket, fedlî mastra wî ji wî kesî, ew kesê çûye cîhadê. Hindî hind çakiya digel deybaba ya mazin e û ya bi qedr û qîmet e.